Şehîd ew ronahiya jiyanê ne. Keçên Rojava mîna şêran sînga xwe dane ber gula ji bo parastina axa welatê xwe. Şehîd Bêrîtan, tîbûna gelê Kurd yê azad bi kûrayî hêz kiribû, ji ber vê Bêrîtan riya tekoşînê û şehadetê hilbijart. Bêrîtan mîna zarokeke çavsor bûye û bêriya xewê kiriye, di hemêza dayika xwe de rojava çavê xwe girtiye û xewnên xwe spartiye xwişkê xwe. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Zozan Ebbas. Navê tevgerî Bêrîtan. Navê dayikê Sabah. Navê bav Qedrî. Cih û dîroka tevlîbûnê avakirina Asayîşa Jinê. Dîroka şehadetê Dirbêsiyê sala 2014 şeşê meha şeşa. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Bêrîtan nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdanî mal serdana malbata wê kir. Navê min Sabah Dawud e. Ez ca Şehîd Viyan û Şehîd Bêrîtan. Bêrîtan wexta zarok bû. Yanî keçikek pir jêhatî bû di ewliya xwe de û pir feqîr bû, pir tebût bû, jêhatî bû. Heta mezin bû. Birîtan erê hevalek jin bû bes pir jêhatî bû. Yanî berberî xorta bû. Wê ev mal giş rakir û danî. Li vir jî zaroktiya xwe jî sefê sisiya bû me karê pembiya çola dikir. Ji mekteba xwe dihat neçû malê. Dihat cem min nav erd kar dikir. Alî min dikir û wê çaxê zirûfê me jî ne gelkî em jî zirûfê me taban bû. Yanî pir ked da. Heta mezin bû ket sefa şeşa. Em çûn Şamê, em Şamê jî fetrakê man sê çar pênc sala terzî dikir. Ser me kîna bû. Dîs wê em xwedî dikir. Xwişkê xwe re bû bes a a balayê gelkî li ser me û li ser malê ew bû. Em ji Şamê vegeriyan. Xwedê biçûkaniya wê jî Jêhatî bû ji aliyê xwe yê xwe re jî û birayê xwe û malê jî. Elhemdulillah deh keç kêm bû. Xwedê her neh li alîkî ew li alîkî. Di malê de kesek wê tune bû. Ji bi xwehê xwe re jî bi heval bû, bi birayê xwe re jî heval bû, bi bavê xwe re jî heval bû. Xwedê yanî bavê berî tiştek bixwesta ew dipengisî. Yanî zeka bû zeka fehman pir fehman bû û baqil bû. Û Xwedê di şer de jî hevalê gijê xweş bû. Mane şerê rawiyê de ji hevala Amed dir gotibû hevala Amed ez ê her malê hevala Amed gotibû Brîtan a jêhatî tî ew ser bêkesê bû bêkesê bû. Gotibû de hevalê me jin di a jêhatî tî ye. Ez te naşin. Em ê grûpê biguherin ê te til cem min bi van sêryana mayî ez ê te bişin. Gotibû wela ez Pir balam ser dêka min. Bavê min ne li mal, birayê min ne li vir in, kes tune ye. Ez dixwazim ez her dêka xwe bînim. Wexta wa gotibû hevala Amed aciz bû. Gotibû balo bala te li ser dêka te ye, ez ê te bişînim. Wela heta hevalê xort bi xwe digot, digot şerê rawiyê di moziya de. Digot me serê xwe bilind dikir bi me dixeytî. Got digot serê xwe bilind nekin hey fîşekê dijmin li we kevin. Hûn şehîd kevin. Hûn şehîd kevin zarokê we ji we bimîn. Bes ê me em ciwan in. Em şehîd jî kevin kes li dû me nabin. Yanî pir dilê wê jî ser hevalê wê bû. Got got fîşeka bê li we kev vera li min kev. Yanî Xwedê ez çiqa behsa Brîtan jî kim telî nayê. Brîtan yanî ne keçika min bû, Brîtan hevalek min bû. Ez bi kud biçiya me li dû bi min re. Walla carna wasita te nebû em ji wir peyatî diçûn heta ber kevirê me nizanîbû em ça dî. Carna em diçûn heta Şamsûrê ser riya Ziftêşî a derridê li serê kaniyê Dirbêsî. Em bi hev diştexilî, em bi hev dikeniyan, me henek dikir. Yanî kesî belkî nizanîbû gidê û qîza xwe. Yanî yanî kes ez dibê qey ana va keçikê min henî jî ez dibê qey kes negê Brîtan. Brîtan pir henûn bû. Henûn bû, mervan bû. Yanî çi çîkayê jî hebaya bi ra dilê xwe da. Goma ma zê têkev esayîşê. Ê min got layê min esayîş xwişkek te berê tev YPJ'ê yî û esayîşa jinê îhtîmal tune yî. Got em ê bipirsin. Wek zarokekî bi min girêdayî. Ez her biçama beled wer bi min re bû. Em rokê tev diçûn berî têkev esayîşê ket ciwanî şoreş kir. Rokê ez û em çûm Dirbêsiyê. Got mama rehme hey em hatin tê em ê her esayîşê bipirsin. Min got zerar nake. Ez û em çûn esayîşê a xorta bû dest pê kiribû. A jina hîn ava nebû. Em çûn hevalê me malik lê bû malikê me sorsorkê. Got ha ya dixêr hûn çi dixwazin? Min got wele keçika min dixwaze tevî esayîşa jinê bibe. û dilê hey têkeve. Goya bi soz çer esayîşa jinê ava bû, got em ê xeberê bidin wan. Wela esayîşa me jinê ava bû, destpêkê ew bû hevalek jin berî wê ketibû yê bi mehkê. Hevala jin mehkê ma, cihê derket ew çû bakur, ê ew tê dima. Yanî pir Ji partiya xwe hez dikir û pir ji hevaltiya xwe hez dikir. Me çiqa hawilan besê xwişkek te tê de yî tu derkev got na. Ma zê bêjê me derkev ku em li Şamê duxlamtiyê de bûn em wer çîkê na. Em ê di ez ê di nav vê desayîşa xwe de. Xwedê me çiqa hawilan bavê me hawilan xelk diçûn bakur û Got valay. Got ser bakur mana ez me dîs koletiya dijmin bikim. Got hema ez ê li welatê xwe bim. Ge şehîd jî kevim. Ez ê ji bo welatê xwe û ji bo miletê xwe hema hema şehadetek bi şeref bi bi namûs bi. Çêtir ez herim koletiya xelkê. Xwedê ma di esayîşê de fetrakê ma. Ez careke mir peyivî got xwişkayê hat vir û awê xwe awê li Qamişlo hat ew jî hat îcaze em tev di rûniştin sê çar ya îcazayê bû ma em tev diçûn beled. Wela min xatir ji xwişkê wan xwest min xatir ji wê jî xwest. Got ma tu çi xatir ji min dixwazî ma qey ez van li vê derê min sib di sibe ez ê dîs bêm. Ê min got me rind zan dinyayê. Wele bû sibe telefon rêkî min kir got got mam tu karî bê Dirbêsiyê min got xêr e. Got wele got hinek xiradeyê min li mal tê ji min re bîn. Ê min got layê ma hîn ez do ji Dirbêsiyê de bera bîn. Min got tu çi wextê tê tişt bêne. Wele diro neket wê ortê sebra min hat. Min xiradeyê jêr bir. Min pirsayê kir, got ne hazir. Got çûye aliyê Qamişlo, karekî wê hey çûye. Ez vegeriyam. Ez vegeriyam fetra ket wê ortê, ez dîş çûm. Ez çûm, wala çûne hemla Rawî. Ha gundê dora serê Kanî. Got çûye wir. Ez vegeriyam. Ez vegeriyam. Wela edê qey 11 11 riyê qediya. Kes jî li mal tune bû ez û xwişkeyê biçûk tenê bû. Em tenê li mal bûn. Bavê wê bû telefon da min got wele divê Brîtan hatî ji hemlê vegeriyan. Ji hemlê tên tên asayîşê. Divê wele îro înî ye pêşemê îniyê hûn ên bibin malê. Heval jî dibê wele heflak li sêgira vebûyî navbendek ciwan e û nêrin ji bo parastina milet û ji wê demê te vegerî malê. Wê jî got tişt pê nayê. Wele çûn çûn navbendê te dê hefle çêkirin. Hema teqrîben Dora saet şeş wan hebû tune bû ber es ber mixrib pênc bû şeş bû heya li ber ber derî rûniştî û duyê dilê dayikê delîl e. Ez pir aciz bûm. Xwişkê wan got mama îro tu çiro aciz î? Min got layê min wela ez dihesim hema neka dest kirî qirka. Got ew ça bû? Mirîs min got la wela vayî Brîtan hatî çi eceb nehat malê. Min got ez ji niha û saetek di di le bê çavê min riyayê bû. Nehat. Êvarê çûm ser text jî min kir û nekir tebatiya min nehat. Dîs min nekir tiştek. Apekî wê vir cîranê me yî heqa şopa me ser wî tune yî. Saet 12 Mirî seyara xwe şixuland. Min got belkî kar marî hey te dê pêr naştexil min got belkî kar marî hey çû bi karê xwe. Di navê ehlê me yî bakur bihîstibû û min nebihîstibû şehadet da. Ez mam sibê zû min xwe hazir kir saet pênc bû. Keçika min got mam tê her ku min got her tu rû. Got hîn şeveqê tê vê şeveqê her ku min got seviran nayê. Wala zîn di peyvî min diya pê bavê hat. Got ka xwe hazir tu nayê beled. Min got xêr çi heye? Got tişt neye. Bala min ket ser viyan. Te dî viyan kevn di nav hevala de. Min got apo ji min re bêje tiştek viyan hatî ya na? Got welleh qîza min got Xwedê wan ji te re bihêle welleh ez wan ji hev nas nakim bes ez viyan neetiştim. Min got Brîtan got na welleh. Ê min got tu hatî çi vê sê tu ji min re dibê kîjan riyê te gotî got tu rab xwe hazir bike. Min got bi Xwedê tiştek heye. Ya viyan şehîd ketî ya Brîtan. Min got na. Wela em şeveqê em bi mitor çûn me bi rê cêr got. Min got apo tê bi rehma bavê xwe kir. Tiştek bi Brîtan nehatiye. Got belê em ez ê ji te rast bêjim. Got Brîtan birîndar bûye. Got bê derb lingê ket. Min jî got wa ew ma derb lingê ketî ma Xwedê ji wan razî me qey hevala nikarîbû wê baniye. Walla li misteşfê. Xwedê em çûn, ez çûm mistewsif girtî bû. Min bayê ber derî kir, min got heval derî veke, got xêr ya. Min got keçika em hadis çêkirî ez hatim wê bibînim. Walla ew pêşiya min re biya sayîşê. Min got la ez ba te dikim derî ji min re vedike. Tu dere sayîşê çû. Ez çûm hevala Amed li wir bû komîta nayê. Min got hevala Amed ka ewrî ta? Got heydê. Ez jî wê çaxê şixulê sazî maziyê min heqa nas nedikir şopa min lê tune. Berê min da saziyê. Min got me ne Brîtan haciz çêkirî. Tu çir berê min didi saziyê? Got way li wir. Ez çû ji hevalê wê yanî ji milet daxê bavê li erdê naxê. Yanî têbiqey a yanî şehîda destpêkê Brîtan. Hingî miletê me giş awa bû. Heta sayşa Qamişlo hat. Wala ez çûm derva suîsaziyê bû. Min got wala Brîtan şehîd ketîne. Gorê wala Brîtan şehîd ket. Ê min got şehîd ket. Bira serê we sax be şehîd namirin. Wala çûm berad vekir cenaze tê nerî. Çavê herdu vekirî bû. Çavê girt û Xwedê ez jî wek van daykana rûniştim. Geleka ji min pirsî jî got yanî tu ne pê çî bû? Min got vêya şehîd ket. Min got xwesteka wê digot ez ê şehîd ket ber miletê xwe. Elhemdullah. Em ser bilind bi şehadeta wan û ez xwîna wan Serok Apo pîroz dikim û li hecê hevalê li şer di û li gelîlayê serê çiya û em ti carî ne poşman in û şehîd namir û şehîd namir. Ez navê min Qedrî Ebbas e. Ez bavê Şehîd Brîtan im, Şehîd Viyan im. Ser zarotiya Brîtan yanî ji zarotiya xwe de wilo zîrek û jêhatî bû, fehman bû, baqil bû ji her hawê xwe de. Xwedê yanî Brîtan pir pir ji hêla mejiyê xwe de yanî pir pir fehman bû, pir erê temenê wê biçûk bû, zarok bû jî. Dayê malê jî ji alîkarî bi dayika xwe re, bi bavê xwe re, bi birayê xwe re bi çi karî va jî yanî ti carî te çi kar jê bixwesta di aliyê di nav malê de wek malbatî yanî li gor biçûk bû jî hinek zarokên me din hebû keçik hevalê jê meztir jê biçûktir yan belkî ji dayika wan tiştek ji wan bixwesta azî dikir. Ew ti carî ji vî hewî yanî dixwestin wek Alîkariyê bi malê re bike, bi çi rengî, bi çi karî bi yanî. Û bi bi hevalê xwe re bi medreseyê jê re baqil bû, jêhatî bû, jîr bû. Ew bi vî rengî bû. Xwedê yanî çûkaniyayê we rê bû. Fehman bû yanî ne ne wa Ne ya bîr ne yan ken wek insanekî mezin di malê de be. Xwedê ciyana me yani zirûfê madî de hebkî em em ne be zêde careke taban bû ne zêde imkaniye xurt jê bûn. Xwe li vir xwend heya sefa şişa. Ew xwişka ku ma dikar bê sefekê sefekê xwişkayê jê mesel pêşeyê de bû jî nizanim bi ser di salekê de ez bawerim sefê şeşa xelas kirin. Piştî re em çûn Şamê. Em çûn Şamê jî li wir karê werşe bûn, mamelê xiyata bûn, ev tiştana bûn. Ji xwe giş li wir derê qebû bûn û werşe bûn, mamel bûn. Wedê karê xwe di wir jî tim serkeftî bû. Em çi karî hewce nedigirt te te wilo yanî zêde pêr biezbiya ya heya fehm bikira. Çi kar ba ji ber xwe ve yanî wilo zîrek bû. Ez bawer im di malê de yanî dîsa a herî pêşketî di nav karê xwe de dîsa ew bû. Şêla ser mekîna di yanî Îca werşe jî mezin in tedî 10 15 mekîne tê de ne werşê mezin. Reşê hebû, derzê hebû, hebkê bûn li ser wan mekîna giştî serbest bû yanî bi kar tanî. Carekê hat Hinek qayîşê şolê keçika bûn şolê. Anî got baba mekîneyê te anî me mekîneya şol wê derê ya kirî bû. Got me vana me anî tê tê wan xilas kir. Êdî min çend qet edirû dî destê min ser giran e. Bi xwe min jî zanîbû xeyetî ye. Dî destê min ser giran e. Birayê jî vala nedibû ew jî tedî çûn werşa mamela dişewlê hogir. Talî ew wela piştî tedî dana saet çar pêncê êvarî bi dawî dibû îca dihat malê. Ama parînan dixwar ew diçû ser mekînê. Ez bawer dikim yanî qesa gulo mezin bû jî yanî kemyak bû. Yani dê êvara pêr ne tewlî xelas kir. Ala esas heya heftakê bû bi wedê wan. Yani hefta bê xelas bi. Ji min re anî got dikarib alîkariyê bike dikarib Bidirû min got temam tu muşkile tune yî. Ê min dirû çend qet min caret ber dirû tim dî ez wê dûmê keve. Îca piştî dewamê xwe di. Ew dihat du şeva bû xêr şevê saetekê da ser ma xelas kir kemiyak mezin bû jî. Yanî jêhatî bû ji karê xwe re. Wilo bû. Ama destpêkê tedî ser şolê paqijkirina cila bû. Jê digotin bi erebî li wir digotin îmbîlac. Tendîf yanî wek tamayê zêde meqesê wan ê biçûk hebû diqusandin. Em bi min ser mekîna tedî werşe ne, werşe jî mezin e. Îca elimî ser mekînê di mamira dihat bikaranîn ser wan mekîna giştî kar dikir. Ji xwe el wir bûm jî berî weda nexweş bibe. Me mekînak reşê ji wele min piranî ji bo wê yanî ew hogirinekî ser cêhatî bûn. Weda nexweş bû û pevçûn tê çêbû nav bera Artêşa Azad û dewleta Sûrî de. Weda jî zêde nexweş bû. Bi xwe em pir jî li wir alem ê ji vir li wê derê kar dikirin. Piranî jî hatibûn. Ez bawer im mala me û malek dê demekî li wir nemabû. Yani ehdas 2011 dest pê kir em 2012 di ma daha dem hatin. Îca beriya wê carek salekê dabû mekîne anî min got wextê mecal war çêbe ew birayê xwe ji xwe werşakê li halê xwe vekin. Ama çêtir di werşê xelkê û karê xelkê dikin. Xwe mekîne ji wan li mal danî bû jî. Ew ser reşê xweşik zanî bû şixulî li ser hebkê li ser derzê. Min ji her sê mekîne jî anîn. Mekîne hena jî vey hazir li malê. Piştî ehdasa weda nexweş bû hatin vê derê, vê derê ji kar tune bû. Balayê li ser dixwest tev li hevala bibe. Heval jî ji kem di şopan li ser me hebû dişû dihatin. Li wir jî dişû dihatin û li vir jî ji xwe yanî ji kem di hatina hevala cemeyê. Ez karim destpêka bêjim destpêka hatin ceme li gor tê bîra min. Ew berî wê çayê li vir kar dikirin, li kevalê ji bakur daketibûn. Weke yamê hevalê Şehîd Ednan, Beşîrê Hesînan bû, Elî Hesen bû ew jî va şehîd li vê der Birkevirê navî Nezîr e. Şehîd Ednan bû. Piştre ji xwe hevalê Kemal jê digotin Kemalê Çavşî nodî nodî yekê wan li vir kar dikirin. Destpêka heval derbasî mala me jî bûn. 83 de tê bîra min rojek çûn jê ma di meha 80 de bû teqrîben. Ji xwe du heval bûn yek Elî û yek Selman bû. Em ê vê jî bêjin. Ji bakur bûn ew. Hatibûn Berkevirê cem mala Hecî Qasim bûn. Lakê Hecî Qasim Ehmed e wanî bû anî bûn gund cem cîranê me keskê ew venehewandin. Hat ji rehmetiyê bavê min gotin gotibû hal mesela tişkî were ey xwedê de heval cem me ne. Em dixwazin cihê wan biguhezin malek lo a min bidînin. Bavê min gotibû em gotibû kerem ku wan bînî tu Ti mişkile tune ye. Ama wê cam jî karim bêjim ne yanî wilo zêde em em biçûk bûn. Îcar Xwedê dê qey deh pazar ya cem man. Îcar dêndir de bûn nedixwest kes wan bibîne bi rojê. Ama mixrib tarî dibû. Digo ka em ji xwe li bîskê derkevin li ser xwe bigerin em dêndir dirûniştî em qerimîn. Xwedê em diçûn em diçûn heya qefa cirnik heya nêzîka berkevirê ez û birayekî min jî meztir bû û ji xwe herî mezin jî wecaxê esker bû. Em bi wan re diçû dihatin heya saetek di du ji xwe re car re bi meşê car re bi revê wilo dixwestin wilo wek riya da bikin. Xwedê ji we çavde me vala nas dikin. Ji şopa hevala hebû Brîtan jî vê dawiyê wextê piştî Şamê hatin. Wê jî xwest ji dayika xwe gotibû ez dixwazim tev li karê esayîşê bibim. Nizam careke bi dayika xwe çûbû beled gotibû kenza kî ye hevalekî yê li ser esayîşê sekine kî ye. Ji wan re bêje ez dixwazim tev lê bibim. Bi xwedê rok du sê hefta du bû çi bû hevalê ciwana jî datin vê derê hevalê Rinas bû çaxê nizanim berî wî jî şopa hevalê Dilşêr jî destpêka hedasa li vê derê bû dat mala Birayim va ew jî pîmene. Piştî nas kir zarokê me jî tevlê ne daha cem ji xwe berî berî Brîtan di dê din tevlê bûnê. Viyan bû û. Yek din jî malê tev wan bû. Yê careke dayika Brîtan der mala birayê min dibê dibê ev kî nizam pirs dikir dibê wela zarokê tev lê ne dûr dî ja valê Dilşêr ber me jî dihat dihat alî me jî di. Hevalê Rênas jî berî ji xwe şehîd bikeve ew jî wê wextê li Dirbêsiyê kar dikir ê ciwana bû. Ê dûr di riya hevala re mom çû tev li esayîşê bû. Tev li esayîşê bû fitrak bû wela heftayîş me bû bêtir bû nizam çi bû. Em Şamê jî hat bi rastî kar jî li vir tune bû. Ew di asayîşê de bû û di dê din jî di nav karê hevala de bûn şehîdbiyan şehîdbiyan bû û û birayekî wê bû jî. Paş re jî tev li wan bû. Hogir jî carekê hat vê derê ji xwe çûbû li bakur kar dikir. Îja got mecal çê bi kari bi xwişka wê ajê mestir û û yek dê jê biçûktir hebû. Û çêtir vir betal wilo kar destê we tune ye. Hûn karib wan got belkî ez îmkanî hebe ez bi xwe re bibim. Ê çû îmkanî çênebû got eg mecal çêbû ez ê ji we re tişkî bişînim. Bera baba wan bigîn wê derê ez ê li wê derê ji wan re kar bibînim. Ji xwe beriya şehîd bikeve bi mehekê bû. Eyn heftê meha pênca 2014 bû. Em çûn em derbasî bakur bûn. Derbas bûm xwişka wê jê mestir bû û du xwişkê jê biçûktir bûn. Min got wan bigînim cem birê wan bera wê derê ji xwe re manda birê wan karê terzîtiyê dike û wê derê bera ama ama alîkarî bi malê re ey li vir ti kar jî bi rastî jî tune bû destpêka ehdasa kar tune bû. Em çûn em derbas bûn li hêla Eradê û em hatin girtin jî tu sibê zû em birin jî anîn Dirbêsiyê heya yekî nas hebû li we derê hatin pêr çûn em çûn qezêya destpêkê ji qezê jî çûm Amedê mala birayê min li wir bû fitrakê li we derê mam. Ez jî li benda Hogir bûm, gonek pere bişîne, ez ê ji wan qut bikim wan bişînim ew ji xwe Hogir li Stenbolê bû. Min got ez ê bişînim wê derê cem wî wan. Xwedê me hama qediya. Cisrek li wê derê henta beledî digot belediya kevn li wê derê li Amedê. Ez û ji xwe ez û Zîlan bû, Zîlan min re bû. Zîlan jî bi xwe ma temenê qey deh 12 sal bû. Wilo em derketin yanî wilo ez ama esirkî bû teqrîben. Orta esir û mixrib bû. Wilo wa cew bi min wek ecacek ku wa bû ma wa hatî bû ne ne yanî ew ecaca tu bê bimeş wilo ama wa wek mamê û ecacê bû. Ji xwe ser cisir min ji xwe rû texmîn dikim ku wana yanî bajarê me lo beledê me teqrîben dikeve vê texmê. Tu bawer bike di wê derketina ser cisir yanî min got qey cisir dil min tejiya. Yanî wek heta me ecele kirim xwest ez peya min got qey cisir hindik mayî dibin bide. Wilo cê wiha dijî ha. Xwedê ji xwe eyn ew rû bû ew saet bû ji tê şehîd bû. Ez çûm mala birayê xwe jî ber televîzyonê jî rûniştim derxistim got nizam ser ya sêgir qeza şî û ez tew lê hay nebûm jî yanî eger şehîd birîtan şehîd ketî. Ema wê wextê birîndar bû şehîd bû ez nizanim. Ji xwe derdora saet pênc şeş bû. Şeşê meha şeşa bû. Êvarê çûm rûniştim dî zarok wa derû tên dî hereka wan ne tebîî ye. Yekî zarokê birê me telefona min bir. Got xêr çi heyî? Got na tişt tune. Me wek tişkî niqutî dilêm yanî wilo ez hesim tiştek heylo. Ama piranî bala min çû ser viyan. Min got viyan yanî ew di ciyê herî hemlê giran ew tê de yî. Min got belkî viyan be. Ez dû çûm dengê wan min kir nekir tiştek min negot. Ez niha li ser telefonê di peyê min jî dizî çûm mala birayê min dîtim li dû wan çûm. Wele jina birayê min. A layê birê min. Min jî got Brîtan şehîd ketî. Mal we dirê heya sibê û em hatin derbasî dîsvê derê bûn. Yani tiştî din jî zarotiya wê de çawa bû? Biçûk bû jî yani carekê tê bîra me eve ya. Nizanim şekir di malê nemabû, nizanim çi bû. Dayika wê jî nizanim tas û sênî bû xist destê got mala kalkê xwe dedî val pîmenê jî. Te ji me em bê şekir her bîn heya bavê te şû birê de me ji wan vegerîn. Min dî bê dî wê ku ne ku lez narim û kê çînê em ez nav mala em ez narim. Min fehm kir yanî wek tişkî layiqî xwe nabîne, wek li xwe eyb dibîne. Yanî ji aliyê din jî wek mineta kesî nîne. Yani di çi karî de ba jî yanî şev û roj jî biteebiya çi xwe biteebiya ama şolê destê xwe ber kesî veke ya şolê minet ya yani temam veya mala kalkê bû jî yani banya jî dîs we ji wan vegeriya. Kir nekir biz dake rê din got zorê li carek din nadî. Û xelas temam bi xwe danîn û temenê ne ne şeş heft salî bû ji wê çaxê. Vî rengî bû. Û ya din jî ji bo şehadeta wê ez şehadeta wê li hemû gerîlayê serê çiya li Serok Apo li hemû Kurdê bi şeref û namûs li YPK'ê li YPJ'ê li Esayîşê Li gişa pîroz dikim û bijî Serok Apo şehîd namirin, şehîd namirin, era serê we sax. Ez xweşka Şehîd Bêrîtan Cûdî min navê min Amara Ebbas e. Vê helbestê diyarî Şehîd Bêrîtan dikim. Min ji bo wê hazir kiriye. Kenê te li ser rûyê zarokekî û rengê min di çavê te de xuya dike. Çima te riya dirêj girt û tu çû? Dilê te kevir bû û bejna te şita rîhanê bû û kenê te strana ser zimanê hunermenda bû. Û porê te sibla havîna min bû. Çavê te reşekî tarî bû. Lê te ev vejn û bal kir qurbana axa sor û cihekî tarî. Tî û birçî, ne deng heye ne jî rengê kesekî heye. Tenê çav girtî û bejna mirî.